لە تورکیا کاردانەوەکان چیە لەسەر هەڵبژاردننی ترامپ وەک سەرۆکی ئەمریکا؟ بەڵێدەم باش سەنگار هەڵبژاردنên ئەمریکای وەکە تەواهیە جیهانê li Tirkiye jî li Anqaraya paytexta Tirkiye jî gelekî ji nêzvatê şopandin herçiqas Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan ji bo civîna serok û her wiha serok dewletên komarên Tirkan li Qirgizistanê ve jî ew jî ji nêzvat şopîne em dikarin bêjin ku ji Tirkiye yekem pîrozbahî jî ji aliyê Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan ve ji bo Trump hatayîn Erdoğan li ser medyaya xwe ya civakî li ser X'ê daxuyaniyeke nivîskî belav kir û wek dostê min Trump xîtabî Donald Trump kir û wî pîroz kir. Erdoğan di peyama xwe de dibêje ez Donald Trumpê dostê xwe ku li Amerîkayê di hilbijartinên serokatiyê da piştî têkoşîneke mezin dîsa weke serokê Amerîkayê hat hilbijartin pîroz dikim. Geleke balkêşik û Erdoğan wek dostê min xîtabî Donald Trump dike. Di berdewamiya peyama xwe de Erdoğan bendewariyên Tirkiye ji Amerîkayê û ji Donald Trump jî tîne zimên. Erdoğan dibêje divê heyaman û da ez hêvî dikim ku peywendiyên Tirkiye û Amerîkayê xurt bibin û di serî da meseleya Filistîn û şerê Rusya û Ukraynayê hemû qeyranên kurewî bi dawî bibin. Ez bawer dikim ku wê Donald Trump ji bo dunyayeke daha biadil bêhtir biadil wê hewl û xebat bike. Ev peyama ewil ev pîrozbahiya ewil ya Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan wekî ku me got li ser medyaya xwe ya civakî belav kir û Ajansa Fermiya Tirkiye Ajansa Anadolu'yê jî beriya wî ji xwe ev peyama Erdoğan ragihandibû. Em dikarin bêjin ku hemû medyaya Tirkiye jî niha vê peyama Recep Tayyip Erdoğan belav dikin. Lê laliyê din jî hemû malper û medya û her wiha televizyonên li Tirkiye jî kêlî bi kêlî hilbijartinên Amerîkayê didin. Ji xwe gotara Donald Trump belav kirin bi zindî rasterast belav kirin. Niha ji xwe beriya hilbijartinan jî aliyê nêzê hikûmetê nêzê AK Partiyê medyaya nêzê wî daxwaz kirin ku Donald Trump bê hilbijartin ji ber çi ji ber ku digotin ku peywendiyên Erdoğan û Trump baş e. Ji loma jî daxwaz kirin ku digotin ger Trump bi serkeve wê firsendeke nû ji bo Tirkiye çêbibe. Niha Tirkiye armanc dike ku îdî li ser Sûriye û Rojavayê Kurdistanê Amerîka hêzên xwe vekişîne piştgiriya xwe ya ji bo YPG û her wiha Hesedê îdî paşve bikişîne kêm bike da ku Tirkiye karibe operasyoneke serbazî li ser Rojava pêk bînin. Lewra beriya çend rojan jî Erdoğan dabû xuya kirin ku ew ê li ser sînorên başûrê welatê wan ew ê li vû tevgerdariyeke pêk bînin û ew ê mizgîniyekî ragihînin. Ji xwe piştî ku qeyyûm hatin destnîşan kirin êdîn di nav raya giştiya Tirkiye da jî bendewariyeke wiha heye ku Tirkiye operasyoneke bibe ser Rojava. Tişteke balkêşî ev e ku Erdoğan beriya demekî gotibû ku em ê kabîneya xwe biguherînin. Niha êdî li Enqereyê tê gotin ku wê piştî hilbijartinên Amerîkayê ku hatin encamdan û Trump hat hilbijartin eger heye ku Erdoğan kabîneya xwe jî biguherîne. Laliyê din jî tê gotin ku Erdoğan eger heye ku zavayê xwe Berat Albayrak wezîrê berê careke din bike wezîr. Lewra peywendiyên Berat Albayrak û zavayê Donald Trump kuşner gelekî başin ev jî wek kulîs û gotegotin di kulîsên Enqereyê da tê axaftin. Zor baş. Mamnûn Nebî Umer. Spas bo